pêvajoyeke nû ya siyasî û ya leşkerî dibe. Ne tenê di hundirê xwe de weke Sûriyê û hêzên ku li erdê lê belê ji aliyê hêzên destwerdana xwe di hundir Sûriyê de hene jî pêvajoyeke nû derkete holê û rewşa ku heye ji bona her kesî qulibî. Beriya niha anku ji destpêke dawiya heyva berê de pirsa ku dihate kirin çi li Sûriyê dibe? Lê yên niha tê kirin Sûrî wê çawa bibe? Em e van pirsan û gelek pirsên din ê rewşa ku li erdê ya leşkerî heye, pêşdeçûnên siyasî wê çawa bimeşine, têkiliyên ku di hundirê Sûriyê de rewşa Sûriyê berve ku dihere em e ji van pirsan li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Rêzdar Mezlûm Ebdî pirs bikine û bersîvê ji wan bigirine. Gelek spas destpêkê ji bo dema ku ji me re veqetandî. Û em ji vê dest pê bikin, yanî ji bûyera herî dawî ya ku qewimî rakirina ala serxwebûnê ya ku li ser saziyên Rêveberiya Xweser in an ku anîna gel hev ya alan. Va bûyera bê guman niha bersîvek yan jî şîroveyeke her kes dixwaze çi bû, çawa ev rewş derket, em dixwazin ji vê dest pê bikin gelo. Rastî bo me ne tiştekî nû ye. Yanî wekî hêzên leşkerî me di konferansa a avakirina YPG'ê de ev al me rakiribû, pejirandibû. Dîsa gelek beşên hêzên di nav Qesedê de ana vê alê radikin, yanî dijbertiyekî me ji bo ne wê nîne. Lê belê di va pêvajoya şerê navxwe ê Sûriyê de Sûriye bû du parçe, yanî beşekî ala a Beis, ala em bêjin ya a Sûriye a niha a ku heta niha hebû ew radikirin û beşekî mezin bû, beşekî jî ev ala ala ku a serxwebûna Sûriyê rakiribûn. Ji bo ku em nebin beşekî ve Tevlhevê tevlhevê ê ku niha tê çêkirin beşekî şerê navxweyî û şerê me ber va grûpan de bi rastî ew nebû. Yanî va me alê xwe teybet rakirin me wisa ma. Lê belê ana rewşekî nû derkete wir tê. Niha gelê Sûriyê gişkî li ser va ser alekê li hev dikin, li hev kirine. Gelê Sûriyê tevayî vê alê ala serxwebûnê Sûriyê radikin. Ev ala jî ji bo me jî guncaw e ji ber ku ev ne ala Cumhuriya Erebî Sûrî ye, ev ala Cumhuriya a Sûrî ye tevî pêk tevî pêkhatan nav xwe de digire. Ji ber wê jî me ev biryar girt û ev jî ez bawer dikim biryarekî di cî de ye û ev jî di heman demê de jî dide xuyakirin ku em hêzekî Sûrî ne û gavê ku gelê Sûrî gişkî li ser tevayî li ser remzekî li ser alekê li hevdu bike ji ber ku em jî beşekî wê ne helbete em jî wê rakin û ser vî esasî na biryarekî vê rengî derketê û û va pêvajo dest pê kir. Belê. Gelek pirsên ku em dixwazin yên temaşevanê yên milet hene ku dixwazin bersîvê bigirin hene lê ji dawê de em werin yekê. Beriya hema çend saetekî em bêjin şeva borî twîtekî we hat avêtin ew jî derbare gora Sultan Şah de bû. Ev ye lihevkirineke yan bûyerek çawa derket holê ku ev yek avêt ortê yan jî avêtibûn ortê ku we xiste rojevê? Rastî ne lihev ne lihevkirineke yanî ew niyeta me baş e. Gelek kes ser me tiştê ênî cuda dibêjin, dijber dibêjin. Ev ew mafekî Tirkiyê ê hiqûqî ye, hiqûqê navdewletî ye û vê demê jî li ser vê gelek pirsgirêk derketin. Me jî zalê xwe de me da xuyakirin ku pirsgirêkekî me vî alî de nîne. Berê ji bo ku em bêjin mezarê ê tirba a Şah Selîman derkeve me alîkarî kir. Anê careke din jî em hazir in ku werin alîkar bin ku ji bo vê were. Ev bo me niyetekî baş e ji bo Tirkiyê ku em naxwazin pirsgirêk bi kesî re derkevin. Eger ku her tiştek di çerçeva mafê navnetewî de ku were meşandin, em jî ji ber ku beşekî Sûriyê ne, em pê de yanî girêdayî ne û em ê hemû alîkarî ji bo wê bikin. Beriya niha ji Qereqozax çû bi Aşmayê, wê niha vegerê heman cihe an ku plan bi rengekî din e. Me ti bersivên dewleta Tirkiyê negirtine û bi rastî di navber me de yanî hêzê yê koalîsyonê jî hene, ewana bi Tirkiyê re didin distînin. Art êdî wê yanî ew ew ê bersivê ji Tirkiyê bigirin û wê navber wan de yanî biryareke jê levatinek were girtin lê em di alî xwe de ji em ser milê me çi dikeve em bikin. Belê. Niha xala din ê ku her kes meraq dike ew jî Minbic e. Ya ku li Minbicê dibe rewşa xwe çi ye û çi nîqaş li ser hene. Di heman demê de di alî siyasî û leşkerî de Mijara Minbicê çiqasa bi rewşa Kobanê ve girêdayê? Yanî me rast e me ew kir, yanî ji bo Minbicê agirbestek me elan kir, belkû me li hev dikiribû. Yanî bi ew jî nav dabû, hêzên koalîsyonê jî nav dabûn û ewana bi Tirkiyê re dabû standibûn û me jî qebûl kiribû, ji ber wê hate ragihandin. Lê belê heta na yanî şer ranewestayê, na li seda Tişrînê yanî şer heye. Li Qereqozax yanî sekinî ye, di hundir Minbicê de jî hêzê me li wê derkê jî hene, di nav Minbicê de jî hene. Ew jî niha sekinî şerek nîne. Eva ev vî rengî çêbû, yanî çerçova ava yanî havatine ku Minbic tê de hêzê leşkerî nemînin, tenê meclisê medenî ê. Gelê Mûcê xwe xwe rêva bibe, meclisê medenî ve derkê bi rêva bibin. Bi em bêjin yanî wekî destpêkê vî rengî bû. Lê ez bawer dikim yanî ev hêzên ê ku na li Minbicê yanî grûpê Tirkiyê de girêdayî ewna bi vê îltîzam yanî nakin. Ji ber pê dikin ji ber ku hîn ev agirbest neketî yanî pratîkê. Lê yanî em li hêvî dikin ku siba yanî siba ev agirbestê keve pratîkê ku em binêrin ka wê çiqas ewna kanin pê îltîzam bikin yan na. Ev çiqas ji bona Kobanê yanî di rewşa siyasî û leşkerî de Kobanê dike çi rewşê û ger ku Kobanê bibe armanc we li gel koalîsyonê şerekî şerê dijî DAIŞ'ê ji wê derê dest pê kiriye. Ger ku Kobanê bibe armanc bi vê xalê re wê çi werê guhertina ber ve ku herê rewş? Gavek êrişek hate kirin yanî kopriya a Qereqozax hat derbas kirin yanî û ev jî gavekî yanî xeter bû niyetê wan da xuya kirin ku dixwazin yanî Kobanê dorpêç bikin lê hevalê me bi qehremanî ev êriş yanî têk birin ana hêzê wan dûre pira Qereqozaqê ne. Rastî ji bo ew ji bo Kobanê mijarekî ew mijarekî girîng e. Ne tenê me eleqedar dike, gelê Kobanê eleqedar dike, gelê Rojava tevayî yanî dunyê eleqedar dike, dostê me hemî eleqedar dike. Ê ez dizanim ana tevayî dostê me di ewê de ne yanî di xetê de ne. Her kes ser Tirkiyê niha yanî zextê dike, zextêkê mezin dike. Gelek hevdîtin Tirkiyê re hatine çêkirine û ji Tirkiyê re gotî ji Tirkiyê re gotine tu nabe tu ewekî vî rengî gavekî vî rengî êrişekî vî rengî bikî û ev zext were dewam kirin û em ji zarê xwe de wekî hêzê leşkerî me hemî amadekarî xwe girtine wê em çawa bera me Kobanê parast me dijmin ji Kobanê derxist DAIŞ derxist em dijmin careke din derxînin welde em em bi gelê xwe bawer dikin hazirtê me hene lê belê ne em tenê em ne em tenê ne bi gelek dostê me jî hene dostê me navnetewî hene ew jî li ser Tirkiyê deva dikin em hêvî dikin ku ev agirbesta ku me Minbicê çêkirî ew bibe bingehekî agirbestekî giştî û di nav de jî dewleta Tirk û ku êrişek li ser Kobanê jî çênebe. Mijara peywendiyan de an ku yên dostan wan qalê dikin de ecebe Dêrezûr jî di vê çarçoveyê de rewşa xwe gihîşte ya niha an ku rewşeke din hebû derkete holê? Niha Dêrezûr cuda ye. Piştî ku rejîma Sûriyê li wê derkê rûxa ket, Welatekî ê ewlekarî mezin çêbû. Wê derkê hêzê dijî me kar dikirin jî hebûn li Dêrezorê hûn dizanin. Dîsa DAIŞ wê derkê heye û gelek pirsgirêkê dîtir hebûn. Me biryar girt û yanî em karin bêjin agahiya a hêzên ê tehalufê koalîsyonê jî hebû, agahiya Rûsan jî jî hebû. Me me biryar girt ku em derbasî wê rexî bin, herêma wê derkê demekê kontrol bikin, yanî ber pirsgirêkên ê evlekarê tê em hedefê ku em wir bimînin demdirêj bimînin nebû. Ne wekî ku dewleta Tirk dibêje vana firset firset dîtina xwe belav dikin filan tiştekî wisa nebû. Roja destpêkê jî dihat zanîn ku em ê demek êne karê me li wir heye em ê biqedînin piştre em ê di hundirê hevhatinê de jî vegerin û bi rastî jî piştre piştê ku hêzên ê Heyet Tehrîr Şam ku giştî herêmê dîsa bi alîkarî hêzê ê tehalufê û nav ber me de tensîq hate çêkirin yanî hevdîtin hatin çêkirin ev ev hevdîtin dereqê Dêrezorê de hîn yanî dewam in û hêzê me demekê li wê derkê ma yanî bê şer Dêrezorê şer çê nebû çend rojê çend roja li wir man û piştî piştî ku me karê xwe li we deran qedand hêzê me vegerî çeperên xwe ê berê ana jî wê derkê ez bawer dikim rewşekî ê aramî heye nav ber me û hêzên ê Heyet Tehrîr Şam de ava Firatê heye me wisa niha lev dikiriye me lev dikiriye ku hêzên ê wîrexê avê derbasî wîrexê nabin em jî derbasî wîrexê nabin ser vê esasî niha hevatinekî ê sereke em bêjin hene û hêzên ê tehalufê ew jî di nav vê de ne û em hêvî dikin ew hêzên li rojavayê avê ku ev levhatina ku hatî kirin bin pê nekin. Ji xala yan jî dixwazim vê xalê berfereh bikim hinekî din ê mijara Heyet Tehrîr Şam HTŞ'ê. We got li Dêrzorê bi vî rengî lihevkirinek heye an danûstandineke vî rengî heye. Bi çi awayî danûstandina we û HTŞ'ê çêdibe? Awayê danûstandinê bi çi rengî ye? Gava ku ev pêvajo dest pê kir, yanî hêzên ê HTŞ'ê wana êrîşê rejîma Sûriyê kirin. Wa çaxê ji me re xeber şandin bi şêwazekî fermî, gotin ku hedefa me ne Kurd in, ne Qisidê ye û ne jî va herêmên ku. Ku dest qesedê û koalîsyonê de ne. Bi rastî jî pratîkê de jî heta ne wisa pêk hat. Lê belê hinek pirsgirêkê ser erdê derke hene. Grûpê girêdayî Tirkan êrîşê Til Rifetê kirin, Şehba kirin. Pêwîst bû me gelê xwe ji wê derkê yani ji wê derkê derxista. Dîsa hêzê me niha li Heleb hene, dîsa bi Dêrezorê hatin li kêlekê hev de. Ji ber vê pêwîstî bi ku em hevdû re bidin bistînin, em hevdû re tensîqê bikin çêbûn. Ji terefê wan de jî kesên erkdar hene, ji terefê me de jî kesê erkdar hene li asta erdê hevdû re din distînin ji bo ku va pirsgirêkana werin çareserkirin. Heta niha hatine çareserkirin, em çareser dikin. Lê belê ji bona mijarê siyasî, ji bona pêşeroja Sûriyê, ji bona têkilê me ê em bêjin li asta daha feretir de, ji bona wê pêwîstî bi astê bilindtir ê hevdîtinan heye. Yani pêwîst e heyet ji me herine Şamê, ji ber ku ne ew li Şamê ne. Di astê bilind de gerek em hev re bidin bistînin ji bona ku em mijarên ê stratejîk hev Qala qala vê yekê gelekî tê kirin di ve rojên dawiyê de ku komîteyek an heyetek ji Bakur Rojhilatê Sûriyê darê Şamê. Em di çarçoveyê vê de çi heye ku mirov dikaribe li gel bînerin te parve bike? Hewldanê me hene ji bona ku em karekî vê rengî bikin û tiştekî wisa pêwîst e ji ber ku êdî yanî em beşekî Sûriyê ne û em gerek pirsgirêkê xwe bi yanî bi Şamê re çareser bikin. Vê demê kî li Şamê ye, kîjan hêza li Şamê ye? Helbet ne tenê Heyet Tehrîr Şam. Li gor pêdî ji bêre hene. Em tiştekî xazayî ye ku yani heyetek Bakur û Rojhilatê Sûriyê temsîl bike here Şamê ev pirsgirêkên ê siyasî, çareserî siyasî, pirsgirêkên stratejîk bi hevdu re guftogo bikin. Ana ji bo wê xebatek tê meşandin. Tenê destûr bidin min ez hinekî paş te vebigerim. Ew jî daxuyaniya çapemeniya ku beriya çend rojan we da. Di wê derê de we qale vê xalê kir ku agahiya we berê heyvekê di heyvan hebûye ji bûyerên vî rengî di hundir Sûriyê de biqewimin. An ku bûyer biqewime. Gelek kes vê pirsê dikin, ecebê eger ku agahî hebûye çima hesab û hezretî û tedbîrên ji bona Til Rifetê, Şehbayê, Helebê nehatin girtin? Dixwazim vê pirs bikim, eceb tedbîr ji agahiyên we ji bo wê derê bûn yan jî di çarçoveyekê de agahiyên we hebûn? Na, va agahî bi herêmê me de ne girêdayî bûn. Ew bi herêmê rejîma Sûriyê de yani girêdayî bûn. Û ez da bi şêwazekî di vekirî yani ez bêjim Tirkan bana Rûsa kiribûn, li ser vê mijarê bi hevdera axiftibûn. Rûsa ji wara Tirka ji wara gotibû wê HTŞê wê êrîş bike û yani wana jî hat ji me alîkarî xwestin Rûsan yani ji bona ku em alîkar bin. Me ji wara me got yani ti alîkarî ku em bikin di vê mijarê de nînin ji ber ku em herêma xwe diparêzînin pirsgirêkê me ê cuda ne lê belê yani bi rastî jî ev êrîş çêbû yani Tirkan aşkere gotibû û ji bo vê jî em dizanin rejîma Sûriyê hêzê xwe şadin Idlibê hinek hezretî xwe kiribûn Rûsan hezretî kiribû yani hezretî xwe mezin kiribûn ji bo ku vê êrîşê bişkînin heta alî siyasî xwestin bisekînin vê êrîşê Di netîce de ya dizanim Rûs hatin xapandin û mumkîn e jî Tirkan ê soz dabe gotibe me sekinandiye. Netîce de ev bûyer hatin çêkirin. Xebera me jî hebû ku ê evana êrîş bikin. Zaten sera gadinê jî gelek derket. Tiştê ku me hêvî nekir ku vê siretê ev rejîma Sûriyê bi rengî bişkê. Helbet gava ku vê siretê va hat şkenandin ev li ser me jî bandora xwe kir. Herêm herêm niha her kes meraq dike axaftinekê ji we bibîsin di derbarî herêmên xwe de çi Tebqê be çi Reqa be çi Dêrizor be. Yê ku di çarçoveya va rewşa van herême de mirov dikare li gel bîneran herî kêm li gel xwediyên va bajaran parve bike çi ne? Niha rewşek nû derket li Sûriyê. Ev rewşê ku niha vî rengî hêj ew jî heta dawê yanî dewam nake. Ew li hevatinekî navnetewî na dereq Sûriyê dereqê Sûriyê de heye. Yani berê rejîma Beas, rejîma Bişar Esed nahişt ku em bêjin çareserî siyasî li Sûriyê pêş keve. Ana ev astengî ji ortê rabû. Hêzên nav navdewletî û hêzên ê Sûrî na li hev dikirine ku ewek çêbe yani em bêjin pêvajoyekî siyasî dest pê bike. Ta hîn şêwazekî tam ne aşkere hîn tam aşkere nebiye jî fermî nebiye. Lê belê pêvajoyekî întiqalî ê demkî heye. Eva saleke dirêj dike, salnîveke dirêj dike ne belê. Xuya dike ê di va pêvajoyê demkî de wê herêmekî xwe bibîne. Çi herêmê Rojhilatê Firatê, cik em lê, ev herêmê ku niha em bêjin ê ku ne bi destê grûpê Tirka de ev jî hene û herêmê ku ne bêjin ê HTŞ û hevalbendê wê ku lê dimînin ê bimînin. A muhîm niha pêvajoyek siyasî dest pê dike. Tiştê ku niha em ser di kar dikin. û em dinêrin ku jê re derfet bîtir çêbûne. Nûnerên va herêmana gişkî, çi nûnerê Dêrezorê, nûnerên ê Reqqa, nûnerên Hesekê, ê herêmên dîtir, nûnerên Kurdan, nûnerên ê Suryanan, ê tevayî pêkhatê dîtin. Evane mecbûr e, evane pêwîst e û mecbûr in û pêwîst e di va pêvajoyê de cih bigirin. Tiştê ku ne ser milê me dikeve ku em bikin wekî Hêza Sûriya Demokratîk li gel hevalbendê xwe ê tehalufê ku em vê herêma xwe biparêzînin. Di va dema demkî ku em dibêjin dema întiqalî de em biparêzînin û ji bo ku em karin bi şêwazekî xurt tevlî va pêvajoya a siyasî bin. Ji ber wê Di dema pêşê me de wê nûnerê nîva herêman tevayî sernavî Bakur û Rojhilatê Sûriyê, sernavî vê herêmê wê tevlî pêvajoyekî Sûrî giştî bine. Em ê li gel gelê Sûriyê bi hev re ew ê bigirin, bigin encamekê çareseriyekî siyasî pêş xînin. Ev gelek dietê vî rengî hene, wê Sûriyê were parçe kirin, wê navber parçeyan de şer derkeve, hinek dijî hineka kar bikin. Ez bawer dikim anha di vê demê de rewşekî vî rengî niha xuya nake. Em nizanin demê pêş de ê çi be, ê çawa be. Em ji bo helbete em ji bona wê jî em heta dawî tedbîrê xwe digirin. Em û gelê xwe em gerek gel de yek bin. Hîro ji her demekê daha bitir pêwîst e ku gelê me li Dêra Zorê, li Reqê, li va herêmê li Hesekê, herêmê dîtir, li Kobanê, Pêkhateyên va herêmana bi kurdê wê, bi erebê wê, bi suryanê wê em bêtir hevdu bigirin ji ber ku pêvajoyeke siyasî dest pê kirî ji bo ku em kanibin mafê xwe bi şêwazekî herî xurt bigirin dest. Belê. Niha di çarçoveya cihgirtina di pêvajoya siyasî de pirsên min hene lê berî wê ji bo ku pirsên herî kêm yê di balê milet de dixwazim bersîvê bidim herêmên dagirkirî jî hene. Yanî yê ku berê vî rengî niha em qali dikin Serêkaniyê, Girê Spî ye, Efrîn e. Xelkê van deveran pirsa van jî dikin pêşeroja wan çi ye? Ez bawer dikim niha derfet bêtir çêbûne ku pirsgirêkê va herêma jî werin çareserkirin. Belkî êdî pêwîst nake bi şer werin pêwîstkirin. Yanî ji xwe Sûriyê tevayî de şer qediyaye. Mafê gelê me ku vegerê cihê xwe. Ana mesela bo Efrînê bêjim. Ev kesê ku dihatibûn Efrînê ji hundirî Sûriyê hatibûn û mecbûr bûn hatibûn. Ana hemî vegerên cihê xwe. Ana Efrîn herkî darê ji we kesên ê ku ne xelkê Efrînê vala dibe. Helbete niha xelkê Efrînê gerek herin gundê xwe cihê xwe dagirin. Lê belê eva di hundirê ew de çêbe, di hundirê hevatina de çêbe. Wisa bi xwe ê çênebe. Va herêmê dîtir jî wisa serê kanê û serê kanê ye girê spiyê telebet ew jî wisa. Kurd jî gerekî vegerin cihê xwe. Ereb jî gerek vegerin herêmê xwe û va herêma wê her kerê gerek yanî êdî rewşa xwe asayî be. Lê belê ji bona vê pêvajoya gerek e ji bona vê dayîn standin gerek in. Ez vê alî de xweşbînî me ku va êdî pirsgirêka va herêman ne bi şer wê êdî bi rêyê diyalogê siyasî were çareserkirin. Di diyaloga siyasî ya ku bê kirin de li cem hima hikûmeta demkî bê an ku ji bona Sûriyê giştî bi çi alî bê jî yê ku win dibînin guncev e û gerek were kirin û win di vê de jî xweşbînî ne çi ye ecebê di çarçoveya siyasî de? Belê ez vê bêjim yanî sebeba esasî ku heta niha yanî pêvajoya siyasî li Sûriyê bi ser neket û ev rewşa derkete ortê ji ber ku nûnerê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne di nav hevdîtina de bûn. Di beşê Sûriyê hevdîtina de bûn. Yani ji ev bêjin ji çaran yek belkî bîtir axa Sûriyê, gelê Sûriyê ne di nav hevdîtina de bû. Ji ber ser naketin. Ana ev derfet çêbûye ku gelê vê herêmê jî tevlî pêvajoyê siyasî bin. Eva şansê serkeftina serkeftinekî serkeftinek di pêvajoyê siyasî de çêbe ji her demê daha bîtir hatiye çêkirine ez ber vê ez xweşbînî me. Gelê me li vê derkê rêxistinkiriye û rêveberêkê xwe heye, rêxistinkiriye, hêza xwe heye. Kane bi şêwazekî daha rêxistinkirî, daha xurt tevlî va pêvajoyê here. Helbete nam ser detaya nikarin biaxivin, ne dema wê ye. Tiştê herî muhîm niha ku pêvajoyekî siyasî dest pê bike, kes dervê wê nemîne û eger careke dîn bixwazin terefek bixwaze kişan terefa dibe bira be bixwaze ku nûnerê vî nûnerên ê vî parçî jî vê beşî jî Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî derveyî vê pêvajoyê bêlin wê careke dîn wê pirsgirêk derkevin careke dîn ev pêvajo wê bi ser nekeve. Rastiyê ku hûn dibêjin ya ku niha heye û tê fêmkirin ji axaftina we, diyalog, çareserî, aştiyane bi awayekî aştiyane ev rewşa heye bê çareserkirin û Sûriyeke ku her kes tê de jiyan bikin derdikeve. Lê hinek aliyê ku derdikevin qala şer dikin û rêzgarkirinê dikin jî hene. Ecebe çi ji ku ji kê bê rêzgarkirin? Yê ku li erdê heyî zaten ne rêzgarkiriye eceb yan jî di kîjan çarçoveyê de hatiye xwendin? Nava em hema aşkere bêjin eva yanî siyaseta dewleta Tirk e. Va grûpên ê ku me re şer dikin li Minbicê û li Til Rifat aşkere me hevdira diaxifin yani didin stînin na yani ji bo ku agir bes çêbin nûnerê wan ê me hevdira diaxifin ew aşkere me re dibêjin gerek dewleta Tirk me re biaxife. Gerek dewleta Tirk yanî biryarê bide. Serê xwe tu biryara nikan bidin. Wana re kar dikin. Zaten vî şerî jî dewleta Tirk bi hemî hêza xwe, bi tayarê xwe, bi topê xwe tevlê bê dimeşîne. Ana pirsgirêkek bi dewleta Tirk re heye. Ev dewam dike. Hîn şer jî li min bijê û jê dîn tam ranawestê. Em ser kar dikin em û hêzên bi me re hêzên tehalufê û em yani em ser kar dikin ku em dewleta Tirk re levatinekê çêbikin. Dewleta Tirk yani metirsiyê xwe dibêje metirsiyê me hene. Li ser ewlekariya min xeter heye. Em karin nixweş bikin. Em li ser wê ne xeter in. Me gelek caran jî gotiye. Û niha pêvajoyekî vî rengî heye. Û em hêvî dikin ev pêvajo bi yani ji bo ku aramî li vê herêmê çêbe ev pêvajo bi ser keve. Ya dinê niha em qala dewleta Tirk dikin ez vê pirs bikim. Ew jî dewleta Tirk xwe rastî niha xwedî hêzeke gelekî mezin dibîne û dibîne li erdê xwedî gotin e û gotinê wê derbas dibin. Ev yek çiqasa bandorê li ser hebûna we li Şamê dike, di heman demê de çiqas bandorê li hundirê Tirkiyê dike. Ji bo qala diyalogê dikine lê yê ku li erdê derdikeve û dateyên hene şerê ku diqewime belkî tiştekî din e. Na qandî dewleta Tirk yanî qandî ji wan were wê me dûre vê pêvajoyê xîne û ser erdê jî ême yanî teng bike, tengav bike. Yanî wê alî da yanî siyaseteke wan dimeşe. Lê belê nam dixwazin vê siyasetê bişkînin. Em bawer dikin ku na rewşek nû derketiye li Sûriyê, guhertinek hatiye çêkirine. Gelê Sûriyê gerek xwe pirsgirêkê xwe çareser bike. Hêzên li Sûriyê ê sereke gerek bi xwe hêzên pirsgirêkê xwe çareser bikin. Em jî hêzekî ê sereke ne. Êdî dewleta Tirk gerek vê rastê yanî bibîne. Eva bû ji bo me, eva ji 2012 de Tirk yanî grûpê ku êrişa me dikin Tirk wan piştgirê ji me re dike û caran bi xwe jî gelek caran bi xwe jî tevlî vê êrişa bû. Lê belê hîn em hene, em ser axa xwe ne, em li vê derkê ne, em li gel tevayî pêkhatên ê vê herêmê em bi hevdî re em kar dikin. Ez bawer dikim yanî na li Sûriyê tev de şer sekinî, rawestiyayî. Ê ku tenê na êrişê de ne, grûpê ku dewleta Tirk de girêdayî û dewleta Tirk in. Êdî ew dij yani ew êdî rewşekî ê anormal de ne, ne normal de ne. Ez yani ez hêvî dikim ku êdî ew wan jî va rastiya dîbe û eva ev êdî ev pêvajoyekî nû ji ser esasê diyalogê ku dest pê bike wan jî fehm kiribe û têkeve. Ji gotina diyalogê ez vê pirs bikim. Yani her kes bi taybet di kolana heyî de, di rewşa heyî de Kurd bi taybet qala vê dikin û pêwîstiyê bi kombûnekê û lihevkirineke Kurdî dikin, ji qalkirina zêdetî pêwîstiyê pê dibînin. Hûn di çarçoveyê de vê de çi dibêjin, çi mesaj hene hûn parve bikin? Belê ji vê derxê de vê derbarê de me nêrîn dabûna xwe ya kirin. Rastî vê demê me karekî bi rengî dest pê bikira. Ev rewş derkete ortê. Em wina hevalbendê me ê tehalufê em ev dera ser kar dikin. Demekî kurt em ê vê pêvajoyê dest pê bikin. Ez bawer dikim ew rewşa ku derketî ev xeterê li ser Kurdan xwe jî çêdike û pêwîst e hêzên Kurdî yani hêzên Kurdî daha rojekê berê bikin gel hevdu û nêrînê xwe bikin yek vê demê de. Ez bi xwe wê şaş dibînim. Beşek hêzên Kurdan bi gel îtîlafê bin, cuda herin Şamê û beşekî din jî vê derkê em bêjin ser erdê ne, hêza wan heye, rêxistinkirine ew jî wisa cuda bimînin. Êdî eva zerarê dide Kurdan. Gerek yek bin, Kurd gerek nêrînê xwe yanî yek bin. Ev tecrübe berê me li Başûrê Kurdistanê hikûmeta Iraqê re jiyan kirî, gerek ew tecrübe nê tekrar kirin. Gerek em çi xilafê me hebin, yani çi xilaf ê Kurdan xwe xwe hebin, bira hebin. Lê belê li hember derva, li hember Şamê, yani li hember merkezê gerek nêrînê wan yek bin. Di vê derbarê de ez hêvî dikim ku yani rêveberiya a Başûrê Kurdistanê jî, a Herêma Kurdistanê ew jî yani li ser ew jî alîkar bin. Yani helwestekî wan ê erênî hebe ji bo ku em karibin helwestê hêzê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bikin yek ku ewana jî bi xortanî, bi xortî yani bi Şamê re dayîn standina çêbikin. Niha we qala gelek aliyên ku em pê re didin distîn di vê pêvajoyê de kir. Gelek encamên ku derketin belkî milet meraq dike ku çawa ev pêvajo hatin derbaskirin mijara Kobanê, mijara Dêrizorê, Minbice çi gihîşte ku derê. Şêwir û danûstandina we bi hêzên navdewletî û dost û derdorê re yê ku niha dikarin li gel temaşevana parve bikin, li gel milet parve bikin ku em gihîştine vê derê çi ye? Encama heye herî kêm. Binê mesela di vê mijarê de ez naxwazim hîvêkî wisa belaş bidim yanî miletê me gelê me. Ên bi xwe ez tim bi gelê me re ez şefaf im û çi heye ez wan re yani parve dikim. Di mijarê êrişê yanî dewamkirinê êrişan ser vê herêmê. Na êrişa Minbicê kirin. Berê Til Rifat bû, Minbic bû yanî Şehba Minbic. Helbet dewleta Tirk xwesteke xwe ku êrişê dewam bike heye û dibêjin. Di vê alî de yanî ji bo ku va êrişa dewam neke li ser Tirkana dextekî mezin tê çêkirin. Di alî de me jî gelek kar kir, gelek yanî û dostê me jî gelek eleqedar in yanî di van meselan de di astê herî bilind de yanî daxuyanî hat dayîn li ser astê Serokê Amerîka de, di astê wezîran de yanî gelek daxuyanî çêbûn, hevdîtin çêbûn, çûna Tirkiyê çêbû. Dextekî mezin heye li ser Tirkan ji bo ku va êrişa neçêkirin. Ez bawer dikim hê bandora vê hebe. Lê belê va ne manê xwe ku ew e yên dewleta Tirk ew ê yanî dev ji hewldanê xwe biqere. Lê ê em dizanin kî ew e yanî ê ku em dizanin dextekî mezin heye ji bo ku agirbestê heyî mayînde be li va herêm tev de tê de agirbest yanî agirbestekî giştî were çêkirin û di vê alî de pêşketin hene. Lê belê me encamê dawê negirtine. Halekî din de hewldanê me jî hene. Yani wekî em bêjin hewldanê me siyasî diplomasî hene. An em vekirine ku em bêjin yani bi dewleta Tirk re em bêjin herin hinek levhatinan. Mesela ew behsa wê dikin, behsa herêmekî ku hebe bê çek be yan jî em bêjin tê de quwetê Qesedê nebe tenê hêzên asayîşê hebin nêzîkî sînorê wan li ser wan ku xeterê çêneke em jê re vekirine. Ew hinek tiştê din dixwazin derheqê evlekariya wan de girêdayî em jê re yanî vekirine pirsgirêkê me nînin. Ev em birê dostê xwe re û dost nav nav ew navberê me dikin. Niha navber me de yanî ê ku hêzê ku darin tên kar dikin hene. Em ji halê xwe de ji vê re vekirine. Halêk te dextekî mezin ser Tirka çêbe, halêk em ji halê xwe de yanî çareserî siyasî diyalogê bi Tirka re vekirine. Ji bo ku em herin Agirbestekî mayînde. Rewşna ev e. Belê, Rêzdar Mezlûm ez pirsê dawiyê bikim. Ew jî ecebê pêvajoya xeter derbas bû ku mirov dikaribe vê yekê bêjin? Na, xeter derbas nebûye. Hîn hîn yanî tedî ser me hene. Gelê me gerek hişyar be, asta herî bilind bilind de kar bike. Rêveberê me xwe ser rewşa ewarta elan kir. Em gerek pê de girêdayî bin. Em Sûriyê gişkî bi rewşeke awarte re derbas dibe. Em jî beşekî wê ne. Em gerek ji berê hed ji berê bîtir yanî em yekîtiya xwe biparêzinin amadekarî xwe em gerek bikin. Hêzê me leşkerî di asta herî bilind de niha di amadekarî de ye. Amadekarî xwe dimeşîne xwe yanî raber dibike. Gelê me gerek li gel hêza me hemî derê yanî bisekine. Bê demê de gerek Her hemwelatiyekî Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi Ereb dibe çi Kurd dibe dostê me gerek çi destê gerek yanî bike. Lê belê ez karim vê bêjim. Me rewşê vê rengî zehmet berê jî derbas kirine. Me çend cara derbas kirê bi bi qehremantiya hêza me leşkerî, piştgiriya a gelê me, yekîtiya gelê me me vana derbas kirine. Vê dem vê demê jî vê carê jî Em ê dîsa derbas bikin. Gelekî spas ji bo dema ku ji me re veqetandî. Em jî we spas dikin. Binêrin me em jî li vê derê digihîne dawî.